Dosya Sûriyê ji çend mehan ve di rewşeke berçav ji rawestiyana siyasî û leşkerî re derbas dibe. Ev yek jî dibe babetek ku pêwîstiya xwendina wê werekirin. Nivîskar Hesên Ebdilezîz di rojnameya El Arabî Cedîd de xwendina xwe wiha belav kiriye. Bereya Idlibê ji rêkeftina Sûriyê ve navbera Rûsya û Tirkiyeyê de rawestiyaye weke xwemaya. Ji aliyê xwe ve jî Rûsya nikare vê rêkeftinê bibire ji ber peywendî û lihevkirinê wê bi Tirkiye re neyên şikandin. Nexasimoke diyar dibe ku pêwîstiya Mosko ji Enqerê re bêtir e ji pêwîstiya wê ji Îranê re û ji ber ku Tirkiye dikare pîvanên hêzan parêzgeha Idlibê biguhara. Vekişana hêzên Amerîka ji Rojhilatê Cemê Firatê piştre gotinên li ser avakirina navçeya Aram serbarê destwerdانeke leşkerî Tirkî hemû jî ketine rewşeka rawestiyanê de û bûn sedemê rawestiyana tevgera xwecehî, herêmî û navdewletî derbarê vê navçeyê. Tirkiye bi hewlên xwe nikarê tenazula ji Rûsya û Amerîka bistîna hev demê diyar e ku her du jî dixwazin Kurdan weke hêzeke xwedîrol li navçeya Kurdistana Sûriyê bihêlin. Ji aliyekî din û derbarê têkiliyên siyasî aborî Erebî bi rejima Sûriyê re fişarên Amerîka li ser her yek ji Mesir, Ordun û welatên Gendavê kir ku ew têkilî bi dijwarî paş bikevin. Her wiha diyara coğrafiya eskerî Sûrî jî wê bo demeke nediyar mîne çesbayî û tewera Rûsî Îranî û rejima Sûriyê wê nikar be guhertina bike. Di heman demê ku Amerîka xwe bi hebûna xwe ya stratejî ve li Rojavayê Kurdistanê girtiye. Ji ber hebûna wê li wir dibe alaveke bihêz bo cîbîcîkirina siyasetê wê yên siyasî û aborî li dijî rejima Esed. Li ser asta yasayî jî dezgehên netewên yekgirtî liveke yasayî bilez bi rivajî salên borî encam da ku beriya mehakê Encumena Ewlehiya Navdewletî civînek ji bo bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê li darxist. Lê tevî wilo jî Encumena Ewlehiyê aliyê berpirs di ber bikaranîna çekên kîmawî destnîşan nekir. Ji aliyê xwe ve jî rêxistina qedexekirina çeka kîmawî tîmek ji bo naskirina aliyên ku ew çek li Sûriyê bikaranîn destnîşan kir û ev gav jî bû sedema dirûzkirina kêşeyekê navbera Amerîka û Rûsyayê de. Rûsya dibêje divê ev gav karê Encumena Ewlehiya Navdewletî be û Amerîka û pêra her yek ji Fransa, Brîtanya û Almanya dibînin ku ev karê rêxistina qedexekirina çekê kîmawî ye û divê ew pê rabe.